Êvar bi xêr. Em xêr hatin. Xwedê xwe şukir dikin. Em li vir hazir kirin em van gotinê xwe dan bîsin. Ekîd em hatine gotinê xwe dan bîsin. Xwedê me istihdam dike, di rêkê me re gotinê xwe dide wan. Gotine me gotinê Xweda ne. Îro Xwedê dîne ser dilî me, em li ser hezkirinê alemê derket. Hezkirinê me ji alemê re Xêr e hezkirinê me ji alemê re û hezkirinê me ji alemê re çi dêlê were nav malê me û nav qiçikê me û bedenê me. Bi hezkirinê alemê Xudan dibê ji alemê hez mekin. Em bi quwetê xwe û wedaiya wî û heva uslûbê her însan ke dixwaze pêş keve, dixwaze tim ê bilind bê, dixwaze her tiştek li ba wî hebe, dixwaze Refahiyê li cem wî hebe, dixwaze jin dixwazin zêrê xwe pir bin, dixwazin zînê xwe pir bên, dixwazin mokîne ji de fexm bên, hewşê xwe fexm bin. Her tişta jî ku mera re çênabe, îhbat bi min xwe re çêdibe. Ve îhbata xwe mera re çêdibe, mero li maş Xwedê dike. Mero dibê ya Reb çima te dayî vê û heva ne mu'min e û ez mu'min im te nedayî min. Ya Rebî te xêr dayî vê xêr heva hanayê xêr ez hana me. Ve li derê îhbat bi me re çêdibe. Çi dilê îhbat me re çêbe? Şehwetê me ji tiştî dinyayê de. Bes em pê nafikirin ev tiştî dinyayê de tev fanî ye, rûbarê hewcê okî ye her. Welakin çi dimînê? Eleqetê te bi Xudan re û li ser rûyê erdê dinyayê aleqê te bi Xudan çi eleqet hebû û Xudan cî dikê lê herê hew kesir din êkê herin ku derê dikê here ku derê. Welakin em dixwazin em li ser vê tiştî hûr û aşkere bikin û çilo em karibin hezkirinê Xudan hez bikin ji hezkirina alemê pirtir. Ekîd em zanin hev alema di bin destî îblîs de ye, di bin destî îblîs de ye û îblîs dêrê me bi alemê şêrî kiribidê û şehwetê me bi şehwetê alemê em bielqin û çavê me ji Xudan dûr bê û nefsê me ji ser Xudan dûr bê. Resûl Yuhena di Rîsaleyê duduyê de, Rîsaleyê Girîngê duduyê de û Sahê Sahê duduyê û ayetê de û pêncê dibêje, Ji dinyayê û tiştî dinyayê de tiştî ku dinyayê de hez nekin. Heger hûn ji dinyayê hez bikin, hezkirinê bav ji wan re tune ye. Em bi erebî bêjin, dibê la tehubbu el-alem wela eşya elletî fil-alem. In ehebbe ehed el-alem feleyset fîhî mehebbet el-eb. Heger tu ji alemê hez kê, hezkirinê Xuda ji te re ye. Tu hezkirinê Xuda îftîqar dikê. Di vi derê dibêje La tehubbu el-alem. Di Încîl Yuhenna do sisê de û şeş sekek gotin li vir bil'eks e, dibê, Li'ennu hakaza ehebbe Allah el-alem hetta bezele ibnehu el-wahîd likey la yehlike kulle men yu'mine bihi bel tekun lehu heyat ebediyye. Li vi derê Xudan dibê, Li'ennu hakaza ehebbe Allah el-alem. Li vi derê Yuhenna dibêje La tehubbu el-alem. Em dixwazin em van ji hev derxînin, lê kitabê dixwînê û ê digihînê vê nextê, ez jî digihîştim vê nextê û min ji xwe re aşkere dikim. Xudan ji alemê hez kir ke beşer, ke însan, em li ser sêrtê Xwedê jî bin, ev Xwedê ji me hez kir, Xwedê nehişt em di tengiyê de bimînin, nehişt em di bin destê Îblîs de bimînin, ve Îsa Mesîh çû ser xaçê û heyetê xwe fîda kir ji bo me, ji bo em bin destê Îblîs derên, ji bo em ji bin şehwetê dinyayê derên. Lano şehwetê dinyayê çi ne? Sê tişt, çar tişt hene em ê ser derkin. Nextê silef, şehwet el-uyun we cesed, şehwetê çava û şehwetê cesed. Ê dudiyê teazzum el-meîşî. Teazzum el-meîşî yanê wek me nava gotî, tim ez dixwazim ez di ser hêlî xwe re bim, tim ez dixwazim ez di refehiyê de biêşim. Her tiştê Xwedê dayî min ez pê newezîme. Tiştê Xwedê dayî min ez dibînim hindik e ji min re. Welakin ez pê nafikirim sihetê Xwedê dayî min Û qenciyê ez tê de ez li xelkê de narim, ê heye destê xwe tine, ê heye lingê xwe tine, ê heye şoş e, ê heye lal e, ê heye der nakê. Şikir ji Xwedê re, ez Xwedê xwe şikir dikim ser sihetê min, ser ez bi sihetê kamil im, ser tiştê min kêm tine. Bê tiştî nînim meydanê welakin ez tim li bala dinarim, lezim ez Her tiştî li ba filanî heye lazim ba min hebe. Makîn fexem, qesir fexem, şiqir fexem. Her tiştekî mişkile çê dibin di aîla de ser no tiştin jin dixwazin nikanin mêr jê re biqedimînin ve dev ji mêrî xwe berdidin, dev ji malê berdidin. Pê çi dikevin? Pê zengînbînê dikevin. Pê teasur meîşê dikevin. Yek ji xwe re pê dikenê bişore were ez ê li cem min makîn heye li cem min file ez te biêşînim tu çi li cem bî te te yekê te ji nêza re bikujê. Fehem tişta dêrê hava çi dike îblîs li ser vê jina dişoxile ew li ser meriya dişoxile gi dêrê însan ji bin nehmetî Xwedê derê ji bin selahetî Xwedê derê. Ne bes em ser jina dikin, mêr jî ke bi pûl dişoxilê rûyê xwe bi 10 û 5 dolar, rûyê xwe bi 10 dolar, rûyê xwe 20 dolar ye. Hinek tên ver den dikin, were em tehrîbê bikin, were em muxedirat bifroşin, were em vê tiştî bikin. Tê rûyê 100 dolarî bibe, rûyê 200 bibe, rûyê 500 bibe. Çi dikin tu mehbûn û tu ezr meîşî me'ano bi 10 û 5 20 dolar kanê biîşê û xwedî xwe û xwedê jê razî ye. Welakin pê çi dikevin pê perê pir dikevin talî ya dimirin ya dikevin hepsê. Ê hazir jî derê, mal derê, piçik derê, xêr lano gul şorê xwedê nekir, pê we meşiyetê xwedê nemeşê. Wek xwedê jê dixwaze nemeşê. Welakin pê fikrê xwe dimeşê. Pê iblîs dêlê ge seytara ser gindi bike ino na pere te hindik e, pere pir gerekê te. Her bi derê vî karî bike bêtir gerekê te. Welakin ev karo toliyê xwe ya mirine, ya toliyê xwe heps e, ya toliyê xwe kij xwedinê xwe piçikê xwe dûr keve. Nextê sisiyê Saadet nefs min dûn Allah. Ez tim dixwazim ez nefsê xwe razî kirin bikim. Nefsê xwe şa bikim. Tim çi tişt lêlê ez şa bibim ez wê tiştî dikim. Ez li çi digerim? Ez li derê ez xwedî nefsê xwe me. Ez tim dixwazim ez nefsê xwe şa bikim. Ez naxwazim ez xwedî xwe şa bikim. Bila nefsê min şa bê welakin xwedê şa biya qeherê neqerin min e. Lakin xwe tu ji xwedê dûr e xêr e tu li saadeyê nefsê xwe digerî. Tu saadeyê cesedî xwe digerî. Saadet nefs û cesed çawa tu muqarene dikî? Muqarene dikî tiştî ne darûrî ye ji te re, ne darûrî ye ebeden. Ino tu wînê malê xwe tu tim dixwazê tu biwînê welew ku dêm bê, welew ku dikê bin ew ket elmo bila xelk bibînê hev tişta li ba min heye. Xelk bibînê ez bana me, xelk bibînê ez li bana me. Ê dudiyê em ê hey şadetê xwe hene, mesela şada xwe birî şadê xwe xwe dibînê. Xelk ji eşxasit ê nexwende ji xwe re çi dibînin? Ke însan in ummî dibînin. Lê şad dibin. Ev ne ummî ne, ez min xwendî, ez bilind im, ez wana me. Şadê doktora min re ye, şadê camia min re ye. Bes me tişta me bi çavê xwe didîn. Însan xwendevan hebin liya xwe nedidîn ki bi me re bimeşin. Xêr e leano teazzum cem we hebî, nefsê xwe bi xwe bilind bîn, em xwende ne, em xudan şade ne, nefsê me me bilind e, em kê çiwa xwe nê em ê re bimeşin, em liya xwe nabîn em ê re bimeşin. Bi heva teazzum nefs û meşî û meîşî ye. Teazzum meîşî jî pir tişt tê de ne em nikare ser diyar derkin, pir tişt hene em ser derkin, bes em nuqta ne hewl didin ke em zanîn teazzum meşî ye ew çi ye. Meîşî. Xêr e leano nefsê min, nefsê min bi min pir biha ye. Ez dixwazim e ji xwe çêtir bim. Welakin dixwe ez tê gotinê Xudan dixwînim. Xwedê ji min dixwaze û ez zanîm Îsa Mesîh xwe ji ber min fîda kir, gi ji min hez kir. Wê hezkirinê gi ji min hez kir, got li wek ez dixwazim bimeşin, wek gotinê min bimeşin, wek wesiyeyên min ez dixwazim bimeşin. Îhtîyac, îhtîyac Xwedê îhtîyacê te teslî dike. Teslî dike ihtiyacê te, meîşê te yewmî didê te, nûnî te yewmî didê te. Welakin em vê tiştî ne razî ne. Em tim dixwazin muhebbet zeh. Em tim ji hez, em tim dixwazin nefsê me me biha bê. Em nefsê xwe bilind bikin, em nefsê xwe li ser xelkê re bimînin. Yek fiqare bê, em diya xwe nebîn em hem malê gende. Xêr li eno fiqare ne vo tişt em ne ne mistewê me re em encam gênin wan. Her tiştekî di tekebbur û muhebbet li ser di dêrê de vê tiştî dîne. Ve her tiştek ge tiştek her tiştek cê tê de îndîmamî çi dibe îndîmamî muhebbet il alem. Muhebbet il alem şehwet eyn û cesed û teazzum meîşî û seadet nefs û muhebbet zat. Gava tu ji nefsê xwe hez kê, tu ji her tiştekî ji dinyayê de Xwedê dayî te tu pê naroziye. Tu tim dixwazê tu zêde zêde bibê. Tim dixwazê tu bilind bibê. Qesrê te hebin, vêlê te hebin, mokînê te hebin û dewaka tişta ku tu nikanê pê gînê em loma ji Xwedê dikin. Xwedî me em dibên Xwedî me Xwedîkê zalim e, Xwedî me Xwedîkê nedoxrî ye. Yani Xwedî me em di vê wextê de xelaq kirine di însanî feqare de, di malê feqare de ez xelaq kirim. Gofkî me tişt lê tune bû, gofkî me quwetî destê xwe dişixilî, ekê quwetî destê xwe bişixilim, gê em kane min nanî qiçikê xwe teslîm kir. Welakin pê bifikirim vanê zengîn û vanê bêlid xwe hene û qesrid xwe hene çi bi xwe re birin? Çi bi xwe re birin birê Îsa? Ji xwe re birin xêrî kefe? Ji xwe re nebirin. Xêr e. Nihaiye îventualiyê însen çû goş xwe tekê wî goş have. Tu çi far dibê? Feqet te çi ser erdê kir û Îsa Mesîh hat dinyayê te nas kir û te pê îman kir û te heyatê xwe teslîm Xudan kir. Hezkirinê Xudan xêrê hezkirinê alemê ye. Xudan ji me hez kir lê wî xwe ji ber me xwe fîda kir. Welakin alem ji me hez dike Ke em me tev xokê. Yani alem dibînê em ne wek alemê ne. Em ji alemê veqetîne. Kêre alem tev seke te re dibê, tu derê kinîsê, tu derê dêrê, tu wextê xwe kinîsê derbas dikê, tu çi bikarî dikê, tu vê karî dikê. Her şixulî xwe her hona bike, her hona bike tu çima wextê dêrê, dêrê, iblîs dêrê, tu firê fikrê te teşwîş tê re çêbê û tu Înşîxal bê bi tiştî dinyayê. Ekîd şixul gerek e, ekîd meriv şixulê, ekîd heyetî me lezim derbas bê wek em dixwazin em heyetî xwe derbas dikin welakin gor fikrê Xwedê ne gor fikrê me. Lano fikrê Xwedê vêrî fikrê me ye. Em heyetî xwe teslîm Xwedê dikin û em gor fikrê Xwedê dimeşin fe Xwedê her tişkî didê me û zêdetir zêdetir didê me. Xwedê bereketê didê me û ev tişto her însankî heyetê xwe teslîm Xwedê kirî û îmanê xwe bi Xwedê kirî û her tişto di heyetê xwe de dibînê. Yek ez vê kesî me. Xwedê îhtiyacê min teslî dikê û zêde zêde didê min. Ez li jorî xwe binerim pir tiştî ji min kêm e ne wek xelkê me. Her tişta dêrê ez çi bifikirim tefkîrê min ji Xwedê dûr keve. Tefkîrê min here ser alemê. Ferzen bi kûn malê te temam e tiştî kêm tune û pere te re hene û xwende di meîşê te. Tê serkê meselen yekê ji xwestin ekteşî jin hem derin malo filonî filan tişta kiriye, filonî filan parka kiriye, filonî filan dîwana kiriye. Em kê bikirin? Pere tune ne. Pere têne min deyn ke, of ke em kê bikirin. Bila xelk were malê min bibîne, malê min ji pey filan çêkire. Bila malê min ê filanî rindtir bê. Bila malê min çi heva xwe dêrê xêr û daxwe dibê tiştî nikane bike, mêr nikane jê re biqedimîne, çi dibe? Mişkile çê dibin. Mişkile çê dibin, çi dibe? Meriv ji Xwedê dûr dikeve. Xêr e, a gotinê Xweda namîne, meriv ne boş fikrê Xwedê re. Tim fikrê me bi çi meşgûl e? Fikrê me ekê çû vê tiştî wînim û jin jî fikrê xwe bi çi meşgûl e? Çû ekê vê tiştî wînim û mêr jî difikirê kê çitûnî pere bide birînî wînê. Hevtiştina çê dibin yewmiyen di malê me re de çê dibin. Fe di cinek de rê dibînî filan zêr kirîne, zêrê me hebû te çû firot. Dikê ji me re bikere. Nizanim dikê çi bikê dikê bikere ji me re. Hevtiştina dêlê me re ji Xwedê dûr keve. Me re ji gotinê Xwedê dûr keve. Fe Îsa Mesîh ne Hezkirinê dayî me ne wê hezkirina ye, wê hezkirina hewa hezkirinê Îblîs e. Îblîs dêlê tu bi vê tiştî meşgûl bibê ku tu naziratê te ji Xwedê dûr kevî, naziratê te ser şehwetê xwe şehwetê Îblîs bê. He Îblîs dêlê çi? Tu elatûl vê re bê, tu nêzîk Xwedê nebê. Xêr e lano Xwedan gotinê hey didê te, xweşiyê didê te, bereketê didê te, nemetê didê te, silametiyê didê te. Hel silametiyê di nav malê te de, di nav aîletê te de. Te xwestî wê silametî yo. Hel te xwestî ino Xwedê bereketê bidê te. Te xwe te ji xwe re nêkirî, te bo Xwedê kirî Xwedê bereketê te dê. Te bo Xwedê kirî te gotî ya Reb tu wer silametiyê malê min de, tu bereketê malê min de. Ez heyetê xwe teslîm te dikim. Bila meşîetê te bi birnet min bibê. Ger şevê şixulim, tu şixulkî ji min re bide bide. Tu rêkî ji min re çêke. Birê me Îsmaîl li vir rûniştî, hat cem min got ez Ebû Şêro ez vê şixulim. Got dinya li pêşî çavê min reş bûye. Xelas ez kê herim Sûriyê ez li vir nas kirim. Min got sibe li min re dakev şixul. Sibe li min re dakev şixul, were em li mêkin bi hev re, em li malê me bûn me bi hev re li mê kir. Wî sibe min xwe re daxist şixul. Em çûn cem zibûnkî min ez jê re dişixulim. Bes serî Îsmaîl dî, min Îsmaîl girt got min ji Xwedê de ji te hez kir. Kê li min re bişixulê. Di vî ladê min xwe re bişixulê, min got min te re bişixulê. Û şixul ji Xwedê re heta ku pê me re dişixulê. Cewî me. Seke dixwe me re ji xwe re li mêkê. Û me ji xwedî xwe bixwestê xwedê didê me re. Halekin doxwe me jî etê girtibo eke biçûye Sûrê. Doxre bê. Dinê piştî çava reş bê ekem Sûrê xelas ekem ya exî tişt Sûrê tune li derê çû bê şixul heye çû bê xelas ekem Sûrê. Doxwe me re mêkê me re ji xwedê bixwestê xwedê didê me re. Meşîetê xwedê ji meşîetê me re çêtir. Xêr e xwedê dibînê çi siba li pîşê te heye. Kê siba çi bibînê. Welakin ez nabînim. Ê min ez tefkîrê xwe difikirim yewmî siba xelas xwe dibişê min xelas ez kê hana bikim. Na rûne dilxwe ne ji Xwedê bixwaze û Xwedê didê te. Min bi xwe re bir esas bi me re bijûnê wekî wekî çi Xwedê kir hevşexso nimetê Xwedê nimetê kir çavê vî şexsî li Îsmaîl bibînê ji Îsmaîl hez kê. Mana ewwel mera dibînê û ne şuxlî gênti diye. Welakin Xwedê hîç nimet çavê wî însanî kevê ji Îsmaîl hez kê. Û şuxlî gênti li cemê merî ve bê. Dua em li vê dikin, em ji Xwedî xwe dixwazin, Xwedî me nimetê û bereketê silametiyê dide me. Îblîs tim dêlê çavê me li ser dinyayê bê û li ser şehwetê dinyayê bê û çavê me ebeden ji Xwedê ne ser Xwedê ji Xwedê dûr keve. Em dixwazin me hûr bes xwe em deng kin li ser yanî mehebet alem dêlê em bibînin. Vê tiştî me deng kirî me got her tiştek çêdibe, di nav her aîlekê de çêdibe, di nav me de çêdibe, di malê me şexsî de çêdibe. Ve Îblîs dêlê em vê tişta em vê tiştî meşgûl bin, em kitabê nexwînin, em gotinê Xweda nexwînin, em tim li jorî xwe binerin, em xwe bi xêrî xwe bînin. Welakin pir nebiraye gi ne meşîetê Xwedê be, gi meşîetê me re be, me re dikeve. Alem bi xwe însan dixwaze di alemê de ji xêrî xwe çêtir be. Kê dengkirin bide, tim dixwaze bile ez ji xêrî xwe çêtir bim, ez ji filanî çêtir bim, ez ji filanî çêtir bim. Welakin meşîetê Xwedê ne wekî meşîetê Xwedê, Xwedê dilî te dinabe, Xwedê li fikrê te dinabe. Xwedê zanî çi dilî te de ye, Xwedê zanî çi fikrê te de ye. Xwedê dixwaze Dilê te bixeyirîne. Xwedê dixwaze fikrê te bixeyirîne. Xwedê dixwaze fikrê te bi Xwedê re bê. Xwedê dixwaze dilê te bi Xwedê re bê. Welakin bi cesedî te, bedenê te tije zêr e, wele te çiqo kincê xwe rû bi rû dawirîne, wele ke makîne cem te hene û ke vêla cem te hene, Xwedê vê tiştî naxwaze. Xwedê dixwaze tu dilê xwe bi Xwedê bê, tu fikrê xwe bi Xwedê bê. Xwedê dixwaze çavê te li ser Xwedê bê, çavê te ne li ser tiştî dinyayê bê. Ve hezkirinê dinyayê Hezkirinê dinya dêrê em çavê me ji ser Xweda dûr kevin û em ji Xweda dûr kevin. Ev niqtanê em dem dikin ser gende teazzur el-meîşî û şehwet el-eyûn û cesed û seadet el-nefs min dûn Allah. Şehwet el-eyûn û cesed Xwedê tim dê yanî Xwedê dêrê em bi Xwedê re eleqetê me yen bi çavê me ser Xwedan bê. Bila şehwetê me hezkirinê Xwedan bê. Welakin Îblîs dêrê şehwetê te erdî bê. Çavê te li ser molî dinyayê bê. Çavê te li ser xelkê bê. Çavê te tim dûr dûr binere tim xwe hedefê te tu xwe bi vê merî bînî. Hedefê te tu xwe bi vê niqtê bilind bikî. Hedefê ne hedefê te tu ji Xwedê ve nêzîk bî. Ne hedefê te meşîetê Xwedê çi ye ji heyatê te re. Em vê dikin xwe bi birokê min. Ino nixte hûr me ser vekirine, ino em ji xwe re vê nixtana bibin. Her tiştek gi me dî ji me tê xwestin û ne gerekê me ye û ihtiyacê me ji vê tiştî re tune ye û ji vê tiştî em kê xwe bideyîqînin û em kê çavê me ser xwe dan dûr kevê û em kê li ser morê dinyayê bin, me vê tişta ne gerekê me ye. Ne gerekê me ebeden. Nixtê duduyê Bila miqyasî heyatî me Mesîh re bê. Ez heyatî xwe miqyas kim. Ez çiqas ji Mesîh ve nêzîk im, ez weqa ji alemê xwe dûr im. Û ez çiqas ji alemê xwe nêzîk bim, ez weqa ji Mesîh ve dûr im. Ve Mesîh daha dixwaze em jê ve nêzîk bin, gi mesafetê me û alemê dûr keve. Mesafetê me ji alemê dûr keve. Welakin îttîhad heye, dîq heye, şor tên gotin, mişkile çêdibin, tu ji alemê dûr bikevî xêr e. Lewra alem dibînê tu ne wek gêndiye, tu hat xeyirandin, tu jê dûr kevî. Te alem têrê tu wek gêndi bibî ya êş te dûr kevî. Pir hene xakit xwe, birakit xwe, cîranit xwe, merît xwe ê diçûn male herû dihatin, bes diçûn dihat kenîsê, ez ji te dûr ketim xêr e. Sedikin tu ne wek gêndiye. Sadikin tu jî exlaqê te, fikrê te, tebîetê te giyo xeyrandin. Fe alem tu hali dikê tu ji alemê dûr kevê, tu ji Mesîh xwe nêzîk bê. Û î ji alemê xwe nêzîk dibi, tilqaîyen ê sekê ji Mesîh xwe dûr dikevê. Fe heva miqyas li heyat axlaqê me û Xudan xwe. Fe gava em ji Xudan xwe nêzîk bin, tilqaîyen em ji alemê dûr dikevin. Tilqaîyen xêr e, em dibînin hev tiştî alemê dikê ne meşîetê Xwedê ye, meşîetê alemê ye. Ez wiha em ji alemê xwe nêzîk dibin, em ji fikrê Xwedê dûr dikevin. Te Îblîs dixwaze em ji fikrê Xwedê dûr kevin, em ji alemê xwe nêzîk bin. Erê ji xwe ji me re zêde dibe, ji me re çi aniye malê xwe, ji me re çi kiriye, ev tişta ne eyb e û ne heram e. Ji me re zêde bûye, te ka te kiriye ne mişkile ye. Welakin gidiha tu pê nikanî û. Zor dike tu vê tiştî bikî xwe tu dikevî dîr, tu dikevî tengiyê, tu meşîetê Xwedê dûr dikevî. Em li me kin em vê tişta di heyetî me de em va jê hev in û ser vê niqtana em ji xwe re em hatine hir û vê niqtana em dem dikin xwestekê Xudan ino çavê te li ser dinyaya alemê dûr keve, çavê te li Xudan bê, çavê te li ser Xudan bê. Şehwetê alemê dûr keve, alem ji te qeherî, alem ji te dûr ketî, Pelana alem dibînê tu ji Xwedê xwe nêzîk e. Alem dibînê tu ne wek alemê ye. Alem kî ne? Alem cîranê te ne, ê dor te ne, ê te berê me re eleqe dikirin, ê te berê me di dibistan de. Pir kes heye birayek birakî me bi salan me re denekir, lanim îmanê xwe mesih kir û heyetî xwe xêr e ser dikê. Ez însanê xwe nim heyrantir, ez însanê xwe heyetî xwe teslîm Mesîh kirî. Xwe duhu pir telefon dike dibê filan tişta ê te li vir heye pê çi bikin? Heq bila ê te re çi bikin ne gerek min e. Ne gerek min e. Û xêr berê te mekin pê girtibû. Te digot bila kes dizîke nebe. Digot ez ne li ê min ez ne li wir im û bila ê te bi xelas ne gerek e. Bibe xêr çavê min ne ser şehwetê dinyayê, çavê min ne ser alemê ye. Xelas çavê min ser Xudan e. Ez dixwazim meşîetê Xudan bikim. Em mê dikin her yek ku li ber hazir bûye, her yek gotinê Xudan dinivîsê, em muhawele dikin em meşîetê Xudan bikin. Em zanîbin em çitorî ji alemê dûr kevin. Em çitorî ji şehwetê alemê dûr kevin, em ber bi Xudan gavkê herin. Her tu gavkê ber Xudan here, tu gavkê ji alemê dûr dikevî. Em wî xwe birakê min. Werin hev rêjê bisekirin, em nimê bikin.